Silavê var baş, hevan hêvî dikim û tev baş in selametin. Çend nûçe hene me amade kin dixwazim cara pêşkêş bikim. Nûçeya wekî deqeya dawî ketiye ajansan ew jî di derbarê girtina Mehmet Siddîk Akış aniha ji xwe di zîndanê de ye. Di derbarê wî de dozek hatibû vekirin. Aniha Edaleta Tirkiye cezayê wî erê kiriye. 19 sal û 6 meh ceza lê biriye. Yani divê pêvajoyê de ku dewleta Tirkiye tim derdikeve îro Tayyip Erdogan derketiye xifiye tam viku vala niha 19 sal û 6 meh cezayê girtîgehê ku li şaredarê Kurdan hatiye birîn Rêzdar Mehmet Siddîk Akış tê çi manê? Çima dewleta Tirkiye dikare tiştekî wisa bike? Hem jî bi çi tê sûcbarkirin endametiya rêxistinê jî ne. Rêveberiya rêxistinê bifikirin. Ya divê demê de ji rêxistinê dixwaze ku mirovê xwe bişîne Tirkiye. Bişîne Bakurê Kurdistanê daxilê nava pêvajoyê bibe. Di demekî wisa de radibin Edaleta Tirkiye radibe cezayekî wisa dibere. Yani Kurdbûn sûç e li Tirkiye dîsa carekê din îspat bû ku dewleta Tirkiye tu car nabe dewleta Kurdan bi vîya we û baweyekî din jî tu car nabe. Hevan em hema dest pê bikin û dixwazim pêşî em hema bi vê nûçeyê dest pê bikin biçin gelek nûçe hene di derbarê Rojavayê Kurdistanê de ecayîb tiştên xirab çê dibin. Aldar Xelîl jî hevpeyvînekî pir dirêj daye Ajansa Welat ez ê qismekî bore par vê bikim. Pergala perwerdeyiyê ya Rojavayê Kurdistanê dixwazin tune bikin. Müfredata Rojavayê Kurdistanê dixwazin ji holê rakin. Ew sîstema perwerdeyiyê ya li gorî mêjiyê çeteyan hatiye amadekirin sîstema perwerdeyiyê dixwazin wî li ser Rojava ferz bikin. Yani ew ewladên me ên modern, ên nûjen, ê pêşketî wê bi sîstema perwerdeyiyê ya mêjiyê çeteyan werin perwerdekirin. Yani zihniyeta çeteyan wê li Rojavayê Kurdistanê gav bi gav were bicêkirin. Ji ber vê yekî ev projeyekî xeter e. Skandal e. Milletê me ji xwe divê destûr nede vê meselê yani helwest nîşan bide. Na ev hevan rewşa em tê de ne helandinekî ye, tunêbûnekî gav bi gav e. Gav bi gav em tune dibin. Her roj tiştekî ji me dikirin. Mesela vegera ber bi Efrînê ve erê dike, millet vedigere tamam lê di berdêla wî de tiştekî ji me digire. Di mafekî dide Qesedê yan jî Qesedê daxilê nava artêşa xwe dike ev xapînok e. Lê di berdêla wî de sîstematiya perwerdeyiyê ji te digire. Bi îdaya rêveberiya rêxistinê ne 19 sal û 6 meh cezayê zîndanê li Mehmet Siddîk Akış hate birîn. Akış di parastina xwe ya beriya biryarê de diyar kir ku darizandin neadîl e. Şaredarê Şaredariya Colemêrgê Mehmet Siddîk Akış ku roja sisiyê hezîrana sala borî ji aliyê Wezîreta Karê Navxweyî ve a Tirkiye ve ji wezîfê hatibû girtin û qayyûm tayinîşûna wî hatibû kirin bi îdaya endametiya rêxistinê, rêveberiya rêxistinê doz lê hatibû vêkirin. Îro rûniştina vê dozê çê bû? Şaredarê me jî biriya sek bîsê tevlî bû. Mehkeme li Colemêrgê çêbû. Rêya Colemêrgê jî girtiye helbekî. Parêzerên Akış parlamenterên Dem Partiyê tevlî bûn. Rêzdar Wezîr Coşkûn Parlak tevlî bû. Axaftina wî heye ez ê qismekî cihî bidim beyanata wî jî. Malbata Akış tevlî bûye. Ya helbekî milletê me jî divê li pêşiya dadgehê bisekin yana bigotana hûn eger cezayekî li şaredarê me bibirin yani em ê dewleta Tirkiye li Colemêrgê nehêlin. İşê dewleta Tirkiye li Colemêrgê tune ye. Hakikaten tiştekî ne mezin e ya? Ya hebûna dewleta Tirkiye li Colemêrgê çima heye? Mehkema Tirkan çima li Colemêrgê heye? İnsanên me ku me bi raya xwe, bi dengê xwe ew hilbijartiye çawa dikare ji wezîfê bigire û ser de jî ceza lê bibire. Û milletê me jî ji xwe re sêr dike. û em dibêjin em behsa Kurdistanekî serbixwe dikin. Em behsa azadiyê dikin. Yani di van şertan de nabe. Li ber çavê me pergala me a 14 salan li Rojavayê Kurdistanê me pê pesnê xwe dida ji destê me digirin ya. Ya perwerdeyiyê ji destê me digirin ya.
û milletê me ji xwe re temaşe dike, yani em ji xwe temaşe dikin ya ej nav da ye, ej nav da yani. Em temaşe dikin yani. Em nexweşin, nexweş yani. Hakikaten em di komayê de ne, wekî millet em di komayê de ne. Ana me îş û karê xwe berdaye em pê dewleta Tirkiye digirin. Dewleta Tirkiye çawa rabe ser piya, dewleta Tirkiye çawa mezin bibe, Şam çawa mezin bibe. Ya tiştek wisa çi wa? Hakikaten me aqil zayê kiriye. Em li ku derê ne? Em dawa çi dikin ya? Ya hinekî em bi xwe var biqilin, em hinekî werin ser hemdê xwe, em li pey çi ne? Ya du cara du dike yek. Ne? Çi ye? Çi ye? Ya dawa me çi ye? Dawa me eger Kurd bûn be, hebûna Kurdan be, garantiya siberoja Kurdan be, rêw û rêbaza wî kifşiye ya. Ciyê Kurdan ne di destûra bingehîniya Şamê û Tirkan de ye. Destûra wan a bingehîn yani anayasaya Tirkiye her dem her kelî dikare biguhere. Sibê du sibe camêrekî tê ser hukm ya darbe dike yan jî bi şiklekî din tê ser hukm destûra bingehîn diguherîne em diçin kesî xwe hef bawê xwe. Li Şamê çete îro hene ji te re dibêje ez tiştekî dinivîsînim sibê radike. Em çawa dikarin bawerî bi destûra xelkê bînin ya. Pêdiviya Kurdan bi destûra bingehîn a Kurdan heye. Pêdiviya Kurdan bi paytext heye. Milletekî heta nebe xwedî paytext nikare bibe netew. Paytext çima mühim e? Merkez e. Merkez e ku ji wê derê temamê mijarên ku Kurdan eleqedar dike tê rêvebirin. Paytext e be. Hebûna paytextê nebe nabe. Paytexta Kurdan tune be. Yani merkezekî ku lê meclis tune be, statû tune be, qada navnetîwî wî nas neke, bila kesekî behsa garantiyê hebûna Kurdan neke. Derew e, derew. Hakikaten derew e. Em îftira li kesekî nakin. Ji Kurdan re paytext lazim e, statûyekê garantiyekê navnetîwî lazim e yani. û girêdayî vê yekê tabî dî perwerdehî heye, askerî heye, ekonomiya xweser heye, pir tişt heye girêdayî wê. û ne zor e jî. Çima em çavê xwe de zor dikin ya? Li dünyayê eger bidî ber çava li dünyayê bixwasî du sûd û çend du sûd û pêncî millet bûne xwedî dewlet çima Kurd nebin ye? Çima Kurd nebin? Ew qas milletekî nas kiriye li henge dünya alempesnêwan da ji her kesî zêdetir em heq dikin. Siddik Akış di parastina xwe de diyar kir bê delîlekî hebe bi îfadeyên şehadê veşartî ji ew ji azadiya xwe bê par hatiye hiştin. Paşê jî parêzerên a kir parastina wî kirin, doza ew ê kirin yani dawa beraatê kirin. Yani gotin müvekkilî me divê azad be yani. Heyeta dadgehê bi îdaya rêvebirtiya rêxistin, rêveberiya rêxistinê yani buya rêveberê rêxistinê ya bifikire. İnsanekî ham û tam û eleqa wî bi şer û çekdarî û bi rêxistinê tune ye. Ta ji cîwaniya xwe ve di nava siyaseta legal da ye. û dewleta Tirkiye vê yekê baş dizane jî lê dîsa jî radibin îdia dikin. Hem jî bi îfadeyên şehadê veşartî ya însanekî li ber çavan be di siyaseta legal de cih girtibe û malbata wî ji nû zarê wî heye, çawa îdare xwe dike hemîl û ortê ye. Mero çawa yani edaletekî çawa dikare îdia bike ku ev kes di rêveberiya rêxistina Partiya Karkerên Kurdistanê de cih digire û bi vê îdayê jî radibe 19 sal û 6 meh cezayê zîndanê lê dibire û em jî rabin vê yekî erê bikin. Madem em erê nakin çima em dijde nakevin? Wekîlê me ku li wê derê amade bû parlamenterê Dem Partî Wezîr Parlak tabî bertekek tund nîşan da. Ew jî dibêje Mehmet Siddîk Akış di hilbijartinên Swêkê Adara 2024 de wekî hevserokê şaredariya Colemêrgê hat hilbijartin. 2 meh pişt re qeyûm li şûna wî hate danîn û paşê jî ew hate girtin. Di rûniştina îro de 19 sal û 6 meh ceza lê hate birîn.
Devleta ku bi hefteyane li cola Amerîkê nikare rêyekî jî vebike dema ku mesele dibe xespkirin û destanîna ser vîna milletê me cezakirin bi hemû hêza xwe ve derdikeve holê. Dema xizmên serokê bajêrî AKP li naverasta bajêr bi Keleşnîkofan guleyan berdidin xelkê dewlet xweleker û koriyê datîne ceza li wan nabire lê tenê nûnerên Kurdan ceza dike. Em ê teslîmê vê bêhuquqiyê nebin, em ê teslîmê vê aqlê dijminê Kurdan nebin, zihniyeta sebodekar aniha li ser desthilatariyê ye, em ê heta dawiyê têkoşîna xwe bidomînin. Tabii elbet gotinê xweşin yani gotinê xweşin, gotinê rastin jî lê divê di pratîkê de merû bikare bi van gotinên rast pêk bîne. Yani çi ye? Zihniyeta sabotekar. Yani her tiştî xirab dike û aqlê dijminê Kurda rast e. Tespîtekî di cî de ye. Hikûmeta îro li ser desthilatariyê ya Tirkiye dijminê milletê Kurd em tim dibêjin û wekîlê me jî gotiye. Ez îro dixwazim zêdetir behsa Kurdan bikim. Mesela şerê Amerîka İranê vê gavê sekiniye. Tabii İran, Amerîka li hember hebûdû gef û tehdît filan filan didomin. Bila tehdîta xwe gefa xwe bidomînin. Bihabûn li her derê dünyayê zêde bîye. Petrol biha bîye. Bila hebûdû bibin û bibînin. Ne mesele ye. Lê ez dibêjim qey merov hinek behsa meseleyê navxweyî Kurda bike baş dibe. Hûn jî ji wan rica dikim bala xwe bidin ser vê meselê. Aniha dawa me dansa me, dîlana me ya bi Şamê û bi Tirkan re ber bî ku derê ve tişe. Yani endişeyekî pir ciddî heye di nava milletê me de. Ya aniha berdevikiya me jî tune ye. Yani ka li ser navê milletê me saziyekî hebiya, saziyekî wekî kenekî mesela. Daîma pêvajoyê bişopanda û her hefte derketiba bersiv bida pirsê me. Bersiv bida pirsên di nava milletê me de. Tune ye. Saziyekî Kurdan ku hema wisa bersiv bide milletê me tune ye. Ka pêvajoya di navbera me û Tirkan de çawa dimeşe, di navbera me û Şamê de çawa dimeşe. Ez behsa Qesedê nakim. Qesed hêzekî eskerî ye. Ez behsa merkezekî dikim ku bikare di derheqê hemî hereman de agahiyan bide. Bersiv bide milletê me. Ev dawa milletê me ye. Milletê me ewladê xwe da, pirê xwe da, milletê me şer kir, milletê me xwedî li Rojava derket, milletê me koçber bû, çû Tirkiyeyê perperîşan bû. Ev dawa milletê me ye û heq dike bibe xwedî agahî. Eger em di derbarê van pêvajoyan de milletê xwe agahdar nekin, xuya dikeve çarçova heqaretê. Nexweş e. Binêrin Dem Partî derketiye, heyeta Dem Partî derketiye dibêje agahiyên ku ji îmraliyê tên û di medya civakî de parve bûne, nizanim di kîjan rojnameyan de belav bûne, wana şaşin. Tamam. Ê rast çawa ye? Agahiyên ku hûn weke heyeta îmraliyê diçin ji îmraliyê tînin, hûn çima ji bi xelkê re parve nakin? Madem ê şaş tê belav kirin, ê rast bibêje. Ya agahiyê ku ji îmraliyê tên Devleta Tirk jî hayedar e yan na? Jî hayedar e. Müsaade ki em jî hayedar bin. Heta niha hevan di binêrin hûn şahidin. Em rojê xîtabê belkî 15-20 hezar însan dikin ne? Ya camêrekî, canikekî, yan jî saziyekî telefon bike bibêje heva tu tê temaşekirin îmkanê te heye tu xwe bigînî milletê me kaş kerema xwe re van agahiyên di derbarê pêvajoyê de jî li milletê me belav bike. Tune ye. Milletê me eynî wekî bêxwedî. Kesekî kazekî naşîne nabêje di derbarê pêvajoyê de ev heye viya ji kerema xwe re bide milletê me. Nabêjin. Ne tenê ez, nadin tu rojnamevanekî. Tam berovajî ji xelkê didizin. Ji xelkê vedişêrin. We rojekî dîtiye saziyekî me ê di derbarê ê tekoşîna me. Naveroka van hevdîtinê me li îmraliyê eşkere kiribin? Eşkere nakin. Ne ajansê me, ne televizyonê me, ne ji me re dişînin.
tiştekî eşkere nake. Çima xelk jî ji xwe re li gorî xwe virda wê de tiştan hîm dibe ya jî kaxizan bi dest dixe, kaxiz ji ku derê tî jî em nizanin, eşkere dikin. Yani suçê we heyeta İmraliyê ye eger xelk tiştên şaş belav dike. Suçê we ye çünkü hûn belav nakin rastiyan. Hûn çima dişin hevdîtinê? Wê demê çûna we ya hevdîtinê jî ez nakim nûçe. Çünkü di vegerê de hûn tiştek nabêjin. Xweş û bêş û me çû hevdît 5 saet dewam kir. Pênc cumleyan jî hûn nabêjin. Çûna we jî nakim nûçe. Mana çûna we çi ye? Hûn tişin çi? Ji xwe hevdîtin heye bi saziyên dewletê re ji xwe re temam mesele merû milletê xwe agadar bike, merkezek hebe û bi rêk û pêk daîmî merû hurmet nîşane milletê xwe bide, milletê xwe bêxeber nehêle. Ev dewa milletê me ye. Wezîrê Dadê yê Tirkiye Akın Gürlek ragihand ku ji bo doza rojîn Kabayişê tîmeke nû hatiye avakirin. Akın Gürlek beriya civîna Koma AK Partiye bersiv da pirsên rojnamegeran hem li ser doza rojîn Kabayişê hem jî li ser mijarên din ên di rojevê de daxuyanî dan. Akın Gürlek diyar kir ku xebatên teknîkî yên li ser doza rojînê didomin da zanîn ji bo di dozê de derbasî qonaxekê krîtîk bibin divê şîfreya telefona wê were vekirin. Eger em karibin di doza rojîn Kabayişê de şîfreya telefonê vekin, em ê ji bo lêpirsînê derbasî qonaxekê girîng bibin. Di vê çarçovê me tîmeke navxweyî ava kiriye, em ji aliyê teknîkî ve dixebitin anha. Her wiha eşkere kir ku ew li benda encamên erênî ne. Akın Gürlek li ser lêpirsîna Gulistan Dokyoyê jî peyivî, balkişan ser wê yekê ku ev mijar xwedî hasasiyeteke civakî ye. Rast e, civak nebiya û we xwe xwar nedikir ser meselê de. Gürlek da zanîn ku ji bo vekolîna dosyayên kiryarê wan nediyar yani faîlî meçhûl komîteyeke taybet hatiye avakirin. Me 632 dosya ji dadgehên destpêkê kişandin. Em wan anha vedikin em dikolîn. Tu garantî tune ye ku wê teqez dosyayekî were vekirin ya jî kujerekî derkeve holê. Tabii ew Umut Altaşê doza Gulistan Doku da bültena sor hatiye derxistin derheqî de niha li bendêne ku were radestkirin. Gürlek her wiha eşkere kir ku ew amadehiya rêkxistineke nû dikin ku cezayên ji bo suçên li hember zarokan were zêdekirin. Di pakêta darazê ya 12 de ji bo zêdekirina cezayên suçên li hember zarokan pêngavekî me heye. Hevano mesele ne cezayên li hember zarokan û virda wê da niha Kurdistan herêmeke dagirkir ye. Polîsê wan, askerê wan, waliyê wan, wezîfedarên dewletê Kurdistanê ji xwe re weke baxçeyê kêfê dibînin. Li gor kêfa xwe tên, destavêjin keçê me, namûsa me, zarokê me dibin ser xeta maddeyên hişbir. Hûn zanin wezîfedarên dewleta Tirkiye ev kremên ji bo kozmetîk yan jî ev boyax ji bo makyaja jinan di wan de maddeyên hişbir bi cih dikin li Kurdistanê belav dikin. Hem jî beleş didin keç û jinan. Û tiştên didin xortan jî hene. Bi rêya van maddeyên kozmetîk, van malzemeyên kozmetîk maddeyên hişbir dixin nava xwîna însanan û fêrî maddeyên hişbir dikin. Li ser wê jî nûçeyekî me heye ji were bixwînim. Aniha li Şirnexê rêjeya bikaranîna maddeyên hişbir gelekî zêde bûye. Çünkü însan daxwaza însanan çêdibe ji bo wan maddeyan. Çawa dibe? Kî dike? Dewleta Tirkiye dike. Kî dest dirêjê zarokiyê me dike? Keçê me li Kurdistanê? Dewleta Tirkiye. Kî zarokê me dibin erebê de dihêle? Kî heqaret li îxtiyarê me dike? Rêveberên dewleta Tirkiye. Dibêjim rêveber çünkü hemî rêveberin yani. Ê ku dewleta Tirkiye li Kurdistanê bi rêve dibin ew in. Ne tenê wisa karmendekî ye, memûrekî ye yan jî eskerekî ji rêzê ye na.
temsiliyeta devleta Tirkiye li Kurdistanê. Em jî li wan temaşe dikin. Em jî çay qehwe didin wan. Maşallah. Wezîrê Dadê dibêje wê ceza werin birîn. Ew ê qanûnên nû derbixin. Ew ê ceza hinekî tundtir bikin, mana wî tune ye. Devleta Tirkiye dibe ji Kurdistanê derkeve. Yani ji vê kêmtir wekî din nabe hevandan. Niha ez cih bidim nûçeyekî din ji bo we. Son günlerde özellikle Adalet Bakanlığı'nın yeni bir komisyon kurduk. Yeni bir süreç başlatıyoruz. Faili meçhul cinayetlerle ilgili yeni bir sürece giriyoruz. Gülistan Doku'nun olayından sonra bunun gündeme gelmesi bizi umutlandırmıştır. Ağrı'nın sorunlarını biz her zaman bu kürsüde seslendirdik. Şimdi Ağrı'nın kanayan bir yarası var. Ağrı Diyadin'de 2015 yılında 2 tane Kürt çocuğu fırında çalışırken fırında katledildi. Gülistan Doku ve ailesi 6 yıllık bir demokrasi, bir hukuk mücadelesi verdi. Geldiğimiz noktada faillerin ortaya çıkması hepimizi sevindirmiştir. Geldiğimiz noktada Adalet Bakanlığı'nın açıklamaları bizi umutlandırmıştır. Şimdi buradan Adalet Bakanlığı'na çağrımızdır. Benim görev yaptığım Ağrı'da 2015 yılında 2 tane masum Kürt çocuğu katledildi. Fırında öldürüldü. Yüzlerce kurşun sıkıldı. Ve sonrası döndüler faili meçhul dediler. Oysa Kürt coğrafyasında faili meçhul cinayet yok. Faili meşhur cinayetler var. Kürtler böyle der. Şimdi Adalet Bakanı'na çağrımdır. Bu 2015 yılında Diyadin'de katledilen çocukların dosyasını yeniden açın. Eğer geçmişle yüzleşecekseniz yeniden Vedat Aydın il başkanımızdı. Diyarbakır'ın ortasında katledildi. Bunun dosyasını yeniden açın. Mehmet Sincar bu parlamentonun üyesiydi. Batman'ın göbeğinde öldürüldü. Gündüz vakti devletin bundan haberi vardı. Bu dosyayı yeniden açın. Abdülsemet Sakık Antep'in göbeğinde Karagöz Caddesi'nde öldürüldü. Devletin haberi vardı. Şimdi bu failleri bulmak bu devletin görevidir. Şen Yaylası'nda 11 kişi öldürüldü. Sait hocamın yakın akrabalarıdır. Çıksın söylesin. Bunu kimler öldürdü? Devletin apoletli insanları öldürdü. İşte bu faili meçhullerle yüzleşecekseniz biz size 1000 kez teşekkür ederiz. Geçmişimizle yüzleşip bu karanlık süreci aydınlatmak hepimizin ortak görevidir. Bunları söylüyoruz. Ben Muhammed'den ve Orhan katledildiğinde olay yerine gittim. Yüzlerce kurşun sıkılmıştı. Yanlarına silahlar bırakılmıştı ve faili meçhul, resmi yetkililer faili meçhul diyordu. Ama bir kent ağlıyordu. Bir kent diyordu ki bunlar bizim çocuklarımız. Bunlar İmam Hatip Lisesi'nde okuyorlar. Bunlar asker olan abilerine günde 10 lira ücretle çalışıyordu. Öğretmenlerin elinde bu çocukların karnesi vardı. Feryat ediyorlardı. Bunlar çocuk, bunlar terörist değil. Ama devletin yetkili kurumları bunları terörist olarak ilan etti ve soruşturmaya müsaade etmedi. Olay yerine gittim. 17 saat sonra bakın ilin savcısı geldi. Çünkü biliyorlardı cinayetin kimlerin işlediğini. İşte böylesi büyük cinayetlerin işlendiği bir süreci hep birlikte yaşadık. Şimdi bu cinayetlerin eğer Adalet Bakanı gerçekten samimiyse sadece 17.500 faili meçhul cinayetlerin hepsinin faillerinin bulunması gerekir. Ben birçok insanı toprağa kendi elimden mücadele arkadaşlarımı gömdüm. Ama emin olun kendim de yaralandım. Diyarbakır'da Vedat Aydın olayında ölümden döndüm. Yaralı arkadaşları sırtımda taşıdım. Ama o gün Orhan'la Muhammed'in o cenazelerinin nasıl paramparça olduğunu hayatım boyunca unutmam. Bunların anneleri feryat ediyordu. Çocuklar parçalanmıştı. Yanlarına silahlar koyulmuştu.
ve terörist ilan ediliyordu. Anne aynen şunu söylüyordu. Ben Muhammed'imin cesedini kokusundan tanıdım. Şimdi bu koku aslında hepimizin hissettiğimiz bir koku. Ben bu konuda Hevan wezema Kurdî wî bêjim em derbasî mijarê din bibin. Meselekî bi êş e. Ez paşê mesela Şirnaxê heye, madeyên hişbir, paşî jî em derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin, pîlana qirêj, pîlana xeter ya Şamê li ser Rojava. Mühim e. Niha Parlamenterê Agriyê yê Dem Partiyê Sırrık Sakık da axaftina xwe ya li meclîsê de ev kuştinên kiryar nediyar lê pirsîna Gulistan doku anî ziman hevalên ku Tirkî fehm nekirine ez hema zû bi zû ji bo xatirê wan bibêjim zû em derbas bibim ji ber ku ê Tirkî fehm kirine ji xwe Sakık got destpêkirina pêvajiyekê nû ji aliyê Wezareta Dadê ve hêvî dide mirovan lê ji bo avakirina edaletê ne tenê kuştin û wendakirinên van demên dawiyê lê divê hemû dosyayên tarî yên berê jî werin vekirin. Sırrı Sakık diyar kir ku piştî salan di doza Gulistan doku de ku li Dêrsimê wenda bibû sujdar derketine holê ev tiştekî baş e di nava civakê de bendewariyekî ava kiriye ev mehemiyan kêfxweş dike di esasê edaletê de tiştekî heye li pêşiya hiqûqê herkes wekî hebe kesekî siyasetmedar be walî be şaredar be feq nake kî sujdar be divê muheqeq bedêlê wî bide. Me zarokên ku li firina Diyadinê hatine kuştin ji bîr nekirine. Sakık da axaftina xwe de kuştina du zarokên bi navê Orhan Aslan yek 16 salî bû, Muhammed Aydemîr 15 salî bû. Kuştina wan bi bîr xist ji aliyê hêzên dewleta Tirkiye ve hatibûn qetil kirin. Di sala 2015 de li navçeya Diyadinê ya Agriyê. Sakık di derheqê vê cinayetê de got di sala 2015 de binêrin. Du zarokên bêguneh yên Kurd ku li firûna Diyadinê dixebitin bi sedan guleyan hatin kuştin. Pişra derketin gotin ev bûyerekî faîlî wan nediyar e. Lêbelê li herêma Kurdan kuştinên faîlî meçhûl tune ye. Tenê kuştinên faîlî meşhûr heye. Kurd wisa dibêjin. Divê Wezareta Edaletê a Tirk dosyaya van zarokên ku li Diyadinê hatine kuştin ji nû va veke. Sırrı Sakık balkişan ser kuştinên tarî yên salên nodî jî û daxwaz kir ku ji berpirsiyaran hesab were xwestin. Ev kuştin, ev kom ku jî tev di salên nodî de ji aliyê revebirên sivîl û eskeriyên dewleta Tirkiye ve hatine kirin. Qismek a xeftina wî wiha bû eger hûn samîmî ne, eger hûn durist in. Dosyaya serokê bajarê me Vedat Aydın vekir. Li naverasta Diyarbekirê hate kuştin. Dosyaya Muhammed Sincar vekin. Endamê vê parlamentoyê bû. Li Batmalê li nava rojê hate kuştin. Dosyaya Abdul Samet Sakık vekin li Dîlokê bi agahdariya dewletê hate kuştin. Ji bo 11 kesên ku li Şen Yaylayê hatin kuştin hesab bipirsin. Berpirsiyarê van kuştinan esker û karmendên dewletê bûn. Min gelek hevalên xwe yên tekoşînê bi destê xwe veşartin. Ez di bûyera Vedat Aydın de bi zorê ji mirinê filitîm. Ez ê qet û qet ji bîr nekim ka çawa cenazeyên van zarokê me yê li Diyadinê perçe perçe bibûn. Dayîkê wan digiriyan, dayîkê digot min kurê xwe ji bîhna wî nas kir. Ev bêhn di rastiyê de bêhna neheqiyê bû ku em hemî hîs dikin. Divê 17,500 kuştinên faîlê wan nediyar bêne çareserkirin ku em ji we re dibêjin faîlê meçhûl. Dewleta Tirkiye ji wan re dibêje faîlî meçhûl. Yani faîlê wî nayzanin, ê ku kiriye nayzanin. Lê em dibêjin faîlê wî meşhûr. Yani ê ku kiriye tê zanîn û pir bi nav û deng e eşkere ye. Ew jî esker revebirên dewleta Tirkiye ne. Sırrı Sakık diyar kir ku rûbirûbûna bûyerên şok ên rabirdûyê ji bo demokratîkbûna Tirkiye pêdiviyek e. Gotinên xwe wiha bi dawî kir, hevan rûbirûbûna bûyerên berê yani Türk van gotinan pir zêde bikartîne. Jê re dibêjin yüzleşme. Yüzleşme yani te tiştekî xirab kiriye heta ku tu wî tişta xwe ya xirab qebûl nekî li xwe mikur ne lêborî nexwazî tu nikarî demokratîkbûnê pêk bînî. Sırrı Sakık rast dibêje. Rûbirûbûna wî gotinekî ji Tirkiye hatiye wergerandin yani yüzleşme
İdi de Kurdî de mamosteyê me bila bifikirin, îdî çawa dibêjin nizanim. Yani mirov kirinên xwe bibîne, qebûl bike û li jê lêborîn bixwaze. Yani yüzleşme ev e. Devleta Tirkiye ji ber tu kirinekî xwe heta niha yüzleşmiş nebiye. Qebûl nekiriye. Pêra rûbrû nemaye. Yani rûbrûbûn têrê nake hevanla. Yani têra wê gotina yüzleşme nake. Dibe merov bi pirsgirêkê re were rûbrû û merov erê bike. Êdî hûn jî pêşniyazê xwe binivîsînin. Yani yüzleşme ez naxwazim hûn tam wergerînin. Wergera ji Tirkiyê ne baş e, têrê nake. Dibe hûn gotinekî Aydê Kurdî bibînin. Yani ev mesele ye. Hûn çawa dibînin nizanim. Dewleta Tirkiye dibe bi kirinê xwe re yüzleşmiş bibe. Ji were bêhêlim mamosteyê me. Mamosteyê me jî me temaşe dikin bila binivîsînin. Hevan no, binêrin. Demirtaş azadî rast e. Yek ji meseleyên ku divê hal bibe serbestiya mutlak ya Selahattin Demirtaş û hemû însanên me ê di zindanan de ne. Ya berdana em divê demê de ku behsa berdana wan dikin ev dewleta ku kedî nebiye radibe însanê me davêje hepsê ya. 19 sal û 6 me li şaredarê me biriye ya. Ya acayip insanın ev cîranên me. Hakikaten. Yani ahlak, mehlak tiştekî tune. Ya em çawa bu ara li hev dike nizanim. Hevan no. Dewleta Tirkiye divê hilweşe. Ji kerema xwe re. Ev pergal divê hilweşe. Şam divê hilweşe. Bine ez ê behsa Şamê jî bikim. Kes dirêj nekim em zû ya bixwîne. A sirri sakik temam e. Dibêje çi? Yani 17,500 kuştinên faîlê wan ne diyar muhakkak divê bêne çareserkirin. Yani kuştinên faîlê wan meşhur. Sirri sakak diyar kir ku rûbrûbûna bû yerên şok ên rabirdûyê ji bo demokratîkbûna Tirkiye pêdiviyekî ye. Eger wezîrê dadê bi rastî jî samîmî be, durist be divê ew tenê bi çend dosyayan razî nebe. Divê stûjdarên hemî 17,500 kuştinên faîlê wan meçhûl ên li Tirkiye bêne dîtin. Rûbrûbûna wan bi rabirdûyê re tamam ronîkirina vê serdema tarî berpirsyariya me a hevpar e. Ev îrade li cem me heye em ê heta dawiyê bişopînin dibêje Rêzdar Sirrî Sakik mala te ava. Zemanekî bû mîvanê me jî di YouTube'ê de dîsa jî demê pêş me de ez ê rêja bikim la car dibe mîvan servan mijara. Yani di kîjan şertan de dewleta Tirkiye dikare demokratîk bibe. Demokratîkbûna Tirkiye têra me dike nake. Dewleta Tirkiye heta qirikê bibe demokratîk jî têra me nake. İşê me bi dewleta Tirkiye tune ye. Ya heta niha tu suçekî xwe qebûl nekiriye vî dewletê ya. Çawa dikare qebûl bike yani. Em bidomînin hevan no anha yek ji meseleyên din ku gava din behs kir dewleta Tirkiye çawa însanê me ferî maddeyên hişbir dike. Niha hûn ê bêjin ya ev camêr dibin her suçî de dewleta Tirkiye dibîne. Hevan no delîl heye, îspat heye. Mirovên dewleta Tirkiye maddeyên ew malzemeyên kozmetîk tînin Bakurê Kurdistanê li keçên me belav dikin, li xortên me belav dikin, wan ferî maddeyên hişbir dikin. İnsanên me ê li Amedê zanin, ê li Şirnexê zanin. Ji wan bipirsin ez wextê tiştekî dibêjim, zanim çi dibêjim. Di çapeveniya me de hûn nabînin çima nabînin ez nizanim. Hevalê me li herêmê lê kulî nakin. Dewleta Tirkiye bi zanebûn ketiye nava vê meselê. Wextê ku hûn jê dipirsin dibe em weke dewlet vî meselê elbet nakin, em ê stûjdaran bigirin. Ne wisa ye. Dewlet çavê xwe li wan digire. Parlamenterê Dem Partiyê Şirnexê Mehmet Zekî Îrmez ragihand ku li Şirnexê û navçeyên wê belavbûna maddeyên hişbir bûye pirsgirêkeke civakî, gelekî mezin bûye. Îrmez bang li deselatê kir, bang li AKP kir, li şûna tedbîrên demkî bawekî rast rûbrûyê maddeyên hişbir bibe. Binêrin.
Rezdar Zeki İrmez adresa te şaş e. Tu hitabê derekî şaş dikî. Tedbîr jaliyê dewleta Tirkiye ve nikare weregirtin ji ber ku ew teşwîq dikin. Mehmet Zeki İrmez di komcivîna giştiya parlamentoya de axivî balkişan ser belavbûna maddeyên hişbir ya li Şirnexê û navçeyên wê. İrmez diyar kir ku li Şirnexê li navçeyên wê her ku diçe maddeyên hişbir zêdetir belav dibin. Daketina temelê bikaranîna maddeyên hişbir nîşaneya wê yekî ye ku ev krîz gihîştiye qonaxekî gelekî krîtîk. Rast e. Mehmet Zeki İrmez rexne li polîtîkayên rûbirûbûna maddeyên hişbir girtin destnîşan kir ku rûbirûbûna tawanên hişbirê tenê li ser kaxizê me ye. Binêrin ev gotina rûbirûbûn vê derê jî derdikeve. Yani ecayip min aciz dike. Wergera motamot ya ji Tirkiye tam li Kurdî nayê. Tam li Kurdî nayê. û dibe em jê re çareseriyekê bibînin. Yani polîtîkayên rûbirûbûna maddeyên hişbir çi ye yani? Yani siyaseta ku em meseleya maddeyên hişbir dosyaya maddeyên hişbir yani di vê manî de. Valahiya otorîteya siyasî li Bakurê Kurdistanê rê li ber van meseleya vedike, rê li ber çeteyan vedike. Aniha mafya çete li Bakurê Kurdistanê serdestin. Bi rêya van însanan maddeyên hişbir jî tê belav kirin. Maşallah em gelekî pêş dikevin. Tedbîr divê weregirtin. Bakurê Kurdistanê ji dest diçe. Hevan me em derbasî mijarekî din bibin. Aniha Rojavayê Kurdistanê wext jî pir zû derbas dibe. Li Rojavayê Kurdistanê gelo pergala perwerdeyî dibe mîna ya Şamê yani müfredata ku ev 14 salan li Rojava heye pergala perwerdeyî gelo diguhere ka em biderin malateya yüzleşmek dibe rûxistin ha li rûyê wî xe rast e yani insanekî suçdar be yani jî suç kiribe dibe merû bikaribe suçî li rûyê wî xe yani jî dibe rûxistinê qebûl bike. Devletekî ji bo karibe demokratîk bibe yan jî rêveberên dewletê eger biryar dabin demokratîk bibin dibe qebûl bikin ku mirov suçê wan li rûyê wan xe. Ew dibe rast e mala te ava mamoste. Îro mamosteyekî pir hêja telefonê min kir yani bi rêya peyam jî em bi hev re ketin têkiliyê. Demên pêş me de ez ê bikaribim jê fayde bibînim. Ji ilmê wî ji zanîna wî û ez ê bibim tercüman di navbera wî û we de mala we ya ava mala te jî ava mamoste her hêvî. Baş e em bidomînin gerek telefon tên ji her derê cîhanê telefon tên ê pîroz dikin ê spas dikin ê dixwazin bibin alîkar ê agahiyan didin me ê ilmê xwe me re parve dikin û ji bo ez jî bibim tercüman di navbera wan û we de yani heqeten pesnê kanala me didin û pesnê helwesta me an serxeta netîwî didin ve baş e lêterê nake. Adresa me dibe ne dewleta Tirk û Şam be. Adresa me em bin. Em pergalekî ava bikin. Em adaleta xwe ava bikin. Kurdên bê adaleta navxweyî nabin netew. Kurdên bê paytext nabin netew. Kurdên bê meclîs nabin netew. Pêdiviya me bi meclîsa Tirkan û adaleta Tirkan û paytexta Tirkan tune ye. Anayasa Tirkiyeyê Kurd weke zêr were nîşandan jî bawerî pê neynin. Nabe. Îro ji te re bê tu zêrî, sibê ji te re bê nizam tu tenekeyî. Ji ber vê xeta natewî xeta sor e, rast e. Binêrin kî axiviye? Di derheqê Rojavayê Kurdistanê de. Ev meseleyekî pir mühîm e. Em aniha çima bahsa Bakur û Rojava bi hev re dikim çünkü girêdayî heve hevan. Girêdayî heve. Li ber çavê me pergala me ya 14 salan wisa roj bi roj dihele. Hê jî ne derengê em dikarin xwedî lê derkevin. Em dikarin rabin ser piya pergala heyê ya li Şamê sêr û bin bikin û wan çeteyan ji wê derê derbixin. Tu nikarin tiştekî bikin. Nikarin Rojavayê Kurdistanê bikin gaza. Nemimkün e. Ez li dijî şerim. Ji bo ku merû mafê xwe bi dest bixe, îcab nake merû şer bike. Xelkê hatiye li te xistiye li ber xwe didî. Yani yek were ana malam dagir bike li min bixe min bikuje çi bikim yani. Ez ji bo neyên kuştin ez herim nîgî wî maş bikim yani.
ji bo neyim kuştin vakti were mala te te bikujet kuje yani. Me neçiye mala kesî dagir nekiriye. Me nexsiye. Yani em nabêjin em nemirin. No, em jî dikar bimirin ne mesele yani. Ama xelk were li mala me de li me bixe û ji bo em neyên kuştin û em pergala xwe teslim bikin, perwerdeyiya xwe teslim bikin. Nesla siberojê tu nikarî teslim bikî ya sirf ji bo tê kuştin. Ya zarokên me, ewladên me, gencê me ji perwerdê bêpar dimînin ya. Netewa Kurd li Rojava namîne. Namîne. Xilas dibe. Tu ji bo fîzîkî em neyên kuştin, em weke netew xwe didin kuştin. Mana wî çi ye? Em mantık nagire. Daxwaza xwe de em îsrar bikin. Mêrkana li me xistine jî me xistine em çi bikin yani? Em çi bikî yani? Heta ji destê me tê li ber dunya alemê em li ber xwe bidin. Milletê Yugoslavya çawa li ber xwe da? Bosna Hersek çawa li ber xwe da? Kosovo çawa li ber xwe da? Berdevkê Komîteya Entegrasyonê ya Serokkomariya Sûriyê gotina entegrasyonê jî nefret dikim. Entegrasyon yani asimilasyon yani ha. Entegrê kudê dibî ya? Komîteya yani ew divê entegrê me bibin ya. Ya em medenî ne arkadaş ya. Em medenî ne, em însanê başin. Em pêşketî ne, em ji wan zanetirin, em însanên maqûlin, em nedagirkerin. Ew divê entegrê me bibin, Komîteya Entegrasyonê ya Serokkomariya Sûriyê. Navî Ehmed Hilaliye ye tevlî Rûdawê bî em tiştan gotiye ez bi destûra we ji we re bêjim ka çi gotiye. Ev çeteyê bi navê Ehmed Hilalî ji bo min çete ne. Her kesê ku Kurd be, Tirk be, her kesê ku xizmetê bike ji Şamê re ji bo min çete ye. Çünkü pergaleke çetewarî pêş dixe. Li Tirkiye jî wisa ye. Aniha rêveberiya duwê dewletê de jî firqiya wan tune ye. Mesela edaleta ku 19 sal û 6 meh li şaredarekî me birî be ew edaleta çetê ye. Sedî sed yani. Ew dewleta ku 17,500 însanê me kuştî be bi feîlî meçhûl û li xwe mikurne wextê ku merû behs bike mirova bavêje hepsê dewletekî çetê ye. Ev dewlet dikare xwe serrast bike. Hevan ez dirêj nekim hevan vê berdevkê Komîteya Entegrasyonê Serokkomariya Sûriyê Ehmed Hilalî ragihand ku piştî entegrasyonê wê li şûna müfredata rêveberiya xwe ser müfredata neteweyî ya Sûriyê were xwendin. Binêrin. Skandal, felaket. Müfredat hevanno pergala perwerdeyî yani sistema perwerdeyî. Tu çi didî xwendin bi zarokan yani tê wê mane. Coğrafya tu çi perwerde dikî? Kîjan tarîxê fêrî zarokan dikî? Tu behsa kîjan lehenga dikî? Di çavê te de kî lehenge kî xayîne? Va hemî perwerdeyî ye. Tamam mı? Navî müfredat e bi giştî. Pergala perwerdeyî. İjar ew mêrik hatiye di Rûdawê de dibêje li şûna müfredata rêveberiya xwe ser müfredata neteweyî ya Sûriyê were xwendin. Yani sistema ku çeteyan hazir kiriye ew ê were xwendin. Hilalî ji bo zimanê Kurdî jî got Kurdî dikare bibe derseke vebijêrkî yani seçmelî ders. Ez di heyeta xwe de xeber nadim. Yani küfür. Ama acayip merû bêje mîna Osman Bay demê. Hakikaten ya. Ji bo zimanê Kurdî mêrik tê mêrik ji Şamê rabiye de were ji vanan re nebêje çete. De were dîn nebe mesela. De were behsa entegrasyonê û asimilasyonê neke. Mêrik ji Şamê rabiye hatiye Rojavayê Kurdistanê bi rêveberê me re hevdîtin çê dike dibêje ji vir û pêve heftê carê dersek vebijêrkî bila Kurdî hebe. Ya kîjan zarok bixwaze heftê carê dikare biçe wê derê. Ya aniha li Ewropayê dersên mecbûrî hene. Her zaroka ku li vê derê diçe mektebê mecbûr e îngilîzî fêr be.
mecbur Almanî fêr be. Hilalî ji bo zimanê Kurdî erê behsa vebijêrkê kiriye. Normal ev nûçe dibe hemî televizyonê me de weke son dakika, weke deqa dawî. Mesela televizyonê me re Tirkî weşanê dikî. Ya madem ki Tirkî weşanê dikî, arkadaş son dakika binivîsîne. Bêje çeteyên Şamê hatine Rojava dixwazin pergala me ya perwerdeyî xirab bikin. Mesela ba manşet ba vêce binivîsîne. Mesela rojnameyê me Tirkî weşanê dikin. Sibê manşetê xwe de binivîsînin. Hakikaten ya Komiteya Serokkomariya Suriye'ye ji bo pêkanîna xalên peymana 29 kanûnê yani ya çile di navbera hikûmeta Sûriye û hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de bahsa entegrasyonê kiriye ka Hilalî ragihand ku wî Wezîrê Perwerdeyê Sûriye Mihemed Tirko li ser bilêzkirina amedekirina navendên ezmûnan ên sinifên neh û danzdan guftûgû kiriye. Li Hesekê, Qamişlo, Şedadiyê, Serêkaniyê wê navendên ezmûnan werin vekirin yani îmtihan dibe ku navendên din jî li wan bêne zêdekirin. Hilalî destnîşan kir ku piştî temamkirina pêvajoya entegrasyonê wê tenê bernameya netewiya Sûriye weke müfredata fermî were pejirandin. Di dosya entegrasyona perwerdeyê de û fêrkirinê de pêşketinekî baş dibêje em dibînin. Binêrin. Di dosyaya entegrasyona perwerdeyê de û fêrkirinê de dibe em pêşketinekî baş dibînin. Ji bo pêvajoya entegrasyonê em hewcê salekî xwendinê avê guhêzin. Berê li Herêmê çend programên xwendinê ên wekî ên Meclîsa Xwecihî, Programa Qesedê, Programa Sûriyanî û ya rejîma berê hebûn. Sala veguhêz ji bo xwendekaran derfeteke da ku derbasî programa niştimanî ya yekgirtî bibin. Yani mêrik hatiye dibe salekî em wext veqetînin ji wera salekî entegrasyonê. Tamam? Di nava vî salê de hemî sîstema xwe ya perwerdeyiya berê ji bîr bikin. Sîstema me ya perwerdeyî baş e. Fêr bibin di nava salekî de yani geçiş sürecî jê re dibêje. Pêvajoya ku tu ji pergala xwe ya Kurdî derbasî ya erebî dibî. İja sinifên îmtihanê danîne, seviye berîleme sınavı dibêjin ji wan re. Ka seviye wî çi ye, li gorî çi ye? Ah, em ketin çi halê. Ya geç û xortê me ya Rojavayê Kurdistanê di nava 10 salên borî de bibûn bilbil bilbil. Hakikaten imkanê çi bû ez wara bikim têkiliyê. Yani ji ber perwerdeyiya televizyonê imkanê çi bû ez biqasî 4-5 hefteyan bi wan re bixebitim. Yani merû çawa dublaj dike, çawa Kurdî dixwîne, çawa pêşkêş dike. İja min asteya wan gencê me dît. Ecayîb pêşketîne. Ecayîb xweş dixwîne. Merû vê zanînê çawa da vêje çöpê? Merû çawa dikare pêşî li vê zanînê li vê ilmê bigire, li vê pêşketinê bigire? Ya veya cinayet e ya. 10 sala da, 14 sala da mesela ez ji hevalan xwe dipirsim, ez dibêjim ya tu çawa awqasa li Ewropayê tekiliya min çi bûye bi însanên me re? Ez dibêjim li Ewropayê kesê mîna te bikare wisa zelal bixwînin tune. Mamoste divê 14 sala me em vê derê çi dikin? Me em perwerdeyî dibînin. Normal e Kurdiye me pêşketibe. Tu vê pêşketinê dibirî. Cinayet e. Kîjan Kurd erê bike ku perwerdeyiya li Rojava bibe erebî ji bo min qatil e. Cinayet kiriye. Cinayet e. Hem jî qatilên neteweyekî ye. Tu eger perwerdeyiya erebî li Rojava erê bikî, tu qatilê netewa Kurdî. Tu kî dibî bibe? Ne mümkün e ya? Ne mümkün e? Nikarî qebûl bikî ya? Yani edî kesek ya hakikaten ha hin mijar hene merûtê de kilît dibe. Devê mirovan tê girtin, mirov lal dibe. Hin mijar hene hakikaten mirovan lal dike. Ev e. Tu pergala Rojava xirab bikî û ya Şamê bînî, merûtê de lal dibe yani.
دبی جبو پیواژو انتگراسیونی ام حوجه ساله کی خواندن آوه گوهزن سالا و گوهز جبو خواندکاران در فته که دا کو در باسی پروگرام اجتماعی گرتی ببن اف خلالی اف چته لسر پاشاروج زمان کردی سیستمانو دیار کر کو دو پیشنیاز وانه جبو کردی بنیرن هوانا پیشنیاز یکم اوه زمان کردی هفته ده ببه درسک و بجیرکی yani seçmeli ders haftada jorek ev peşniyazı ki peşniyaza du diyen çiye de ev yek de çarşıve derfet anda ancak mümküne tu aliyen ve yeneyini tünene tamam mı hafta jorek peşniyaza duyem müfredat o rebaz xandına yen içtimani yen Suriye be zamanı kurdi yani peşniyaza duyem eve pergala me ya perverdeyi sistema me müfredata me la rojava bi Kurdî were xwendin yani lehengê wan û coğrafya wan tarîx wan çawa nivîsandiye bi ew bi Kurdî yani weke TRT 6 TRT 6 çi dike îdeolojiya dewletê zimanê dewletê bi Kurdî dibêje mesela ez min nûçeyên TRT 6 guderî kir ya di xeberekî de di nûçeyekî de 15 cara dibêje rêxistina terorê li jor û rêxistina terorê jêr û terorîstekî wisa terorîst yani ji xwe re de xebera ji ev pergala perwerdeyiya Şamê a çeteyan werdigernî Kurdî Kurdî perwerdî dî zarokan yani yew jî ji wî felekettir e bi Erebî ve baştir e yani Erebî ve qet nebêje Erebî yani qet ne mesele yani na du pêşniyazê wan ew e baş e yek zimanê Kurdî heftê carê bibe dersek ve bijêrkî a duyem jî pergala perwerdeyiya Şamê li Kurdî were wergerandin lê ev yek bi taybetî duwarê bazara kar û paşeroja pîşeyî de gelek pirsgirêkan bixweretîne yani dibêje eger tu müfredata me bi Kurdî perwerde bibînî tu sibê du sibê nikarî kar jî peyda bikî erebiyet te çênabe binêre bazar jî xisiye destê xwe yani dibê tu nikarî kar peyda bikî probleme ji bo te ji bo tu bibî xwedî malbat pere qezenc bikî bibî xwedî kar dibê tu fêrî erebî bibî dibê tu perwerdeyê xwe erebî bibînî xilalî balkişan ser wê yekê eger programên niştimanî ji bo zimanê Kurdî bêne wergerandin wekî vebijêrkî bêne pêşkêşkirin wê pêwîstî bi avahî û dibistanê taybet hebe ew jî niha kêm in yani aniha pergala me têrê nake em Kurdî bixin nava meselê li gorî wî ji ber lawaziya dîtina kar di sibe rojê de wê eleqe û daxwaz li ser programên wergerandî nebe gelek pêşem niha endamê desteya Sîrokatiya PYD Aldar Xelîl anî ziman ku hikûmeta Demîkiya Şamê ji bilî dewletê tiştekî qebûl nake hikûmeta Şamê entegrasyonê wekî me nabîne em bi kîjan çavî lê entegrasyonê dinêrin ew bi çavekî cuda lê dinêrin dibêjin her tiştî teslîmê me bikin Şam ne di hişmendiyekê çareseriyê de ye lê bi hişmendiyekê aloziyan kurttir dike tevîgere Aldar Xelîl binêrin pir vekirî dibêje yani îşaretê krîzekî ciddî dide balê dikişîne ser şerekî muhtemel ê li Rojavayê Kurdistanê Şam wekê me li entegrasyonê nanêre em serê xwe de xeyal dikin entegrasyon wisa ye wisa ye wisa ye ya na entegrasyon merî dibe teslîmê min bibe ha mesela Aldar Xelîl dibêje dibe her tiştî teslîmê me bikin Şam wisa dibêje Şam ne bi hişmendiyekê çareseriyê lê bi mantiqekê aloziyan kurtir dike tevdîgere Röportaja wî di Ajansa Welat de gelekî berfireh e hevalên ku bixwazin karin bixwînin lê ez ê carekî ez ê îşev lê binêrim qismê ku texmîn dikim û eleqedar dike ez ê jî bigirim bu were parve bikim belkî sibê parve bikim bu were wekî din jî hevalno Tayyip Erdoğan dîsa viku vala axifiye tamam der heqê pêvajoyê de viku vala yani beredayê qise dikin Numan Kurtulmuş beredayê qise dike vana qaşo rêveberên dewleta Tirkiye ne me jî îdare dikin ji hukm li me jî dikin însanên zir cahîlin jî heqetin
Yani Tayyip jî, Numan Kurtulmuş jî, para xwe ji medeniyetê negirtine. Tayyip Erdoğan mesela yani tu tiştekî giring negot. Dîsa gef, dîsa tehdît, kes nikare vê pêvajoya me meket daye, emek daye, hîj me heye dido me, kes nikare xirab bike. Ya kî xirab dike? Tenê tu xirab dikî, çapemeniyê te xirab dike. Kî xirab dike? Niyeta te pûç e. Mehkema te xirab dike, radibe însanê me davêje hepsê. Tu bi xwe nahêlî Selhedîn Demirtaş û hevalê wî derkevin. Hûn bi xwe pêvajoyê xirab dikin ya. Hûn radibin dewlê kî dikin? Ji ber vê yekê ev însanên nedurustin. Ne samîmî ne. Binêrin samîmiyet ji me dibijiqe. Em dibêjin çi? Madem te pêvajo deye dest pêkirin, keko van însana berde ya ji hepsê. Yani vegera însanên ji serê çi ye? Acîliyeta wî tune ye. Li Qandîlê ne, li wê derê ne, li ciyê xwe ne. Soz dane, Mêrkana camêr û canikana soz dane ku ew ê dev ji sîlah berdin. Tamam. Wê demê pêşî tu hevalê wan ê hepsê hele berde. Xwe îspat bike weke dewlet. Na, em ê mîta xwe û artêşa xwe û îstixbarata xwe bigirin, em ê biçin Qandîlê, em ê emîn bin ku wan çek û sîlah berdaye. Yani di cih de em tespît bikin. Tamam. û em ê bînin pêşkêşî meclîsê bikin. Vaya hemî xapînokê evan da. Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş ragihand ku pêvajoya çareseriyê ketiye ser rêya xwe êdî veger jê tune ye. Kurtulmuş destnîşan kir ku ew ji pêşketinên pêvajoyê razî ne, kar ketiye ser rêya xwe, êdî ji vê veger tune ye. Numan Kurtulmuş bersiv da daxuyaniya Serokê Giştî CHP Özgür Özel jî, Özel di civîna şaredaran da gotibû çi eger darzandina girtiyan a bêgirtin, yani eger însanên me di hepsê de werin mehkeme kirin, dibe em dikarin ji vê masaya pêvajoya rabin. Dibe Özgür Özel dibe tu mehkeme dikî însana bira li derva mehkeme kirin. Çima însana davêje hepsê mehkeme dikî? Yani li gorî xwe ew jî wisa pêşniyaz dike. Kurtulmuş di derbarê vê daxwaza Özel û egera rawestandina pêvajoyê de şiyariyeke tund da dibe lazim e em hemû bi hestiyarî nêzik bibin. Xwedênek eger ev pêvajo nêvco bimîne wê berdêla wê ji bo welatê me pir giring bibe. Divê Tirkiye carekê din berdêlên bi vî rengî nede. Balkişan ser rapora ku ji aliyê Komîsyona Meclîsê vê hatiye amadekirin. Dibe di raporê de asta krîtîk destnîşankirin û piştrast-kirina danîna çekan e. Yani ev destnîşankirin û piştrast-kirin meselekî mihîm e hevan da. Dewleta Tirkiye dixwaze ji bo pêşketina vê pêvajoyê, yani edî pêvajo ber bi ku derê ve pêş dikive ez wî jî nizanim. Ya pêşketina pêvajoyê çi ye mesela? Çi ye? Di destûra bingehîn de hebûna Kurdan dixwazî bicihî bikî, bicihîke çi eleqayê bi gerîla heye? Bicihîke tu dewletî hebûna Kurda qebûl dikî, qebûl ke. Eleqayê bi însanên serê çi tune kî? Tu dixwazî perwerdeya Kurdî çi bikî? Çê ke? Kî pêşîl te girtiye? Çima çê nakî? Yani tu weke tu perwerdeya Kurdî tu weke rehîn di destê xwe de digirî û tu dixwazî şantaj bikî li hember gerîla. Hebûna Kurdan di meclîsê de bicih dikî tu wî weke rehîn digirî destê xwe de. Tu heta danekî vê ez hebûna Kurdî nakim meclîsê ma tiştek wisa bîye. Tu dewletî, madem tu dewleta Kurdanê jî a bibe şîrîk her tiştî binivîsîne. Kesî pêşîl te negirtiye. Ji ber vê yekê derê we. Ji ber vê yekê baweriya me bi vî dewletê tune ye. Rêveberên sexte ne. Samîmiyet tune ye. Dewleta ku aniha hala hazir hebûna Kurdan qebûl neke, piştî ku gerîla vegere çi ve negere çi? Piştî vegere gerîla ya ew bixe meclîsê. Ew bîne bixe destûra bingehîn. Tiştek wisa heye? Na. Di derbarê koçberên li Efrînê de jî tiştek ji we re bêjim. Parlamentera Dem Partî Ceylan Akşa di derbarê vegera koçberên Efrînî de çend pirsîne ji Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan. Çünkü însanê me vegeriya bûn Efrînê hinek problemê wan hene. Pirsên ku pirsîne ev in gelo heta meha Nîsanê 2026 li Sûriyê çend cih û baregehên leşkerî yên Tirkiye hene. Çünkü Türkiye venek şiyaye. Türkiye derewat ke.
Gelo hûn di derbarê îddiayên li gundê nêzê baregehên leşkeriyên Tirkiyeyê û vegera welatiyan tê astengkirin li wê derê hûn çi difikirin? Baregehên eskeriyên dewleta Tirkiye hene li Efrînê. Milletê me wextê vedigere pêşî lê digirin. Astengî derdixin. Wekîla me vê pirsê ji Haka Fîdan dike hûn çi difikirin? Gelo bi çi bahaneyê bi çi hincetî vegera koçberên gundê Cilbirê ê Efrînê tê asteng kirin? Yani hûn weke dewlet weke eskerên Tirk hûn bi kîjan bahaneyê pêşî li milletê me digirin ji bo ve negerin gundê xwe? Gelo ji bo mal û milkê Kurdên Efrînê ku dest danîbûn ser dîsa radestî welatiyan bê kirin bi hikûmeta Sûriyê re we koordînasyonekê ava kiriye ya na? Tamam. Wekîla me dibêje hûn dagirkerin. We çû Efrînê dest danî ser mal û milkê milletê me. Aniha ji bo milletê me bibe xwedî mal û milkê xwe we koordînasyonekê ava kiriye, komîteyekê hevbeş bi Şamê re ya na? Ege we ava kiribe çarçoveya vê koordînasyonê çi ye? Heta niha çend mal û milkê welatiyan hatine radestkirin? Gelo ji bo bi cîhanîna hukûqa milkiyetê hûn difikirin ku gavekî dîplomatîk bavêjin? Yan na? Hevan ve ezanal peyamê we dinêrim. Hevan gelek spas dikim. Ji kerema xwe re piştgirî bidin vê kanala me. Yani ez zanim hayem jî heye îro dirêj kir. Yani destê min de nebû. Ez hinek îro hestiyar jî tevîyerim. Me em jî însanin ya. Ez xatir ji we bixwazim. Qisûram nanêrin. Tiştê mayî em sibê nîqaşikin. Tamam. Destê min ji we nabe. Va meselê me Kurdî jî hal bikin. Gotinekî we pêşniyazekî we hebe ji me re binivîsîne. Ev tiştê ku min Tirkî ji we re gotine ez wergera mota ya ji Tirkî hez nakim. Yani divê meriv li gorî usûla Kurdî baxife baştir e. Gotinê Erebî û Farsî kurmancî de hebe min nayişîne. Ama gotinê Tirkî ez naxwazim kurmancî de hebe. Çixwe nikare bikeve Kurdî jî gotinê Tirkî. Nikare bikeve. Yani kapasiteya Tirkî tune ye were di zimanê me de bi cih bibe. Kapasite wan tune ye. Binêrek gotina kapasite dîsa ji Latînî tê. Yani vana Latînî be, Yunanî be, Erebî be, Farsî be, daxilê nava Kurdî bûne vana normal an. İdî bûne perçeyekî Kurdî. De bi xatirê we silav rêz hevanna.